Di Şengalê de em ev rastiyeke xwe ye. Iraq di dîroka piştî siqûta Seddam Hisên de weke vê carê di Şengalê de bi hêz û bi qewet nebûye. Ji ber piştî siqûtê ti carî hikûmeta PDK'ê rê nedida hikûmeta Iraqê xwe li vê derê bi qewet û hêz bike. Berî fermanê ne saziyeke hikûmetê hebû, ne leşkerekî hikûmetê hebû, tenê şerta îttîhadî hebûn. Şirta jê û pêv kesekê li vê derê nebûn. Ji bo wê piştî ku em bêjin Rêveberiya Xweser hate avakirin, em bêjin dibêjin Meclisa Xweser a Demokratîk a Şengalê yekemîn ala Iraqê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Şengalê di Iraqê di Şengalê de rakir. Berî wê bi sala bûn aleke Iraqê di Şengalê de nehatibû rakirin. Û PDK'ê rê nedida û heta PDK'ê ji bo me kêmanî jî didît rakirina wê alê. Ji bo me tiştekî şerm jî didît. Lê me her tim me got em gelê vê herêmê ne, em gelê vê axê ne, em li ser vê axê ne, em girêdayê hikûmeta Iraqê ji bo wê jî ala Iraqê ala me ye jî.